Mehmet Şerîf Dûrmaz, Doğru Haber. Ji bo Xezzê wexta tekbîrê. Di birîna me ya bi xwîn de li Xezze zulm, qetlîam û qirkirin berdewam dike. Siyonîstên hovên îşxalker bi hemû hêza xwe êrîş dikin û bi hemû îmkanên xwe xelqekê li ber çavê dinyayê tune dikin. Siyonîstên ku ji însaniyetê par negirtine ti qeyd û bendan guhdar nakin. Dinyayê ev zulm û qetlîaman nesekinand. Ti hêz û quwetekî gavên siyonîstan nesekinandin û bi siyonîstan paşve gav neda avêtin. Ji bo dawî li vê zilm û zordestiyê bê dayîn, hemû însanên xwedî wijdan divê hêza xwe seferber bikin. Divê mislimanên cîhanê bêdeng nemînin û Xezzê bêkes nehêlin. Divê xelq beşdarî protesto û bernameyên ku hatine kirin û wê bên lidarxistin bibin. Îşev jî wê bernameyek muhîm bê lidarxistin. Yekîtiya Alimên Filistînê ji bo silavkirina berxwedana Xezzê û li dijî zilma Siyonîstan bibin yek dil, yek hêz, bang li hemû mislimanan kir ku di saet dehê şevê de kî li ku derê be bila deqîqeyek tekbîran bînin. Divê zalim, îşxalker, destekvan û piştgirên wan bizanibin ku misliman birayên xwe yên li Xezzê bi tenê nahêlin. Divê zalim, îşxalker û destekvanên wan bizanibin ku berdêla wê çi dibe bila bibe, Misliman xelqê mezlûmê Filistînê bi tenê nahêlin. Dema ku hemû misliman li hemû dinyayê bi hev re dakevin meydanan, bi dengek û sedayekê bibêjin Allahu Ekber, wê zalim li ciyekê birevin bigerin. Divê îşev li her derê nîdayên Allahu Ekber bilind bibin. Divê em bi nîda û dengên Allahu Ekber xof û tirsê têxînin dilê zaliman. Bila zalim bizanibin ku Xwedê herî mezin e, ji wî mezintir tu kes tune ye. Ji hemû hêz û quwetên beşerî bihêztir e, ji Emrîka, Ewropa û ji hemû welatan, ji hemû eskeriye û artêşan zêdetir bi hêz û qudret e. Xwedê ji zilm û zordestiya zaliman ne bêxeber e. Xwedê ji qetlîamên siyonîstên îşxalker ne bêxeber e. Bi gotin û tabîra ayeta pîroz, Qet zen neke ku Xwedê ji kirinên zaliman bêxeber e. Xwedê cezakirina wan texîrî roja ku ji dehşetê roniya çavan ji cî derdikeve dike. Belê, Xwedê muqtedîr e ku îşxalkerên zalim qehr û perîşan bike, wan mexlûb bike. Weka di ayeta 117an a sûreta Beqereyê de tê gotin, Xwedê erd û esman bê mîsal xuliqandiye. Dema ku hukmê tiştekî bike, ji wî tiştî re tenê dibêje kun feyekûn, yanî tenê dibêje bibe. Helbet wê Xwedê zaliman qatîlên îşxalker bide cezakirin. Xwedê ji ber kirinên wan ew ê zaliman ti carî bê ceza nehêle. Divê bila bê zanîn Xwedê cezayên zalim û qatîlan îhmal nake, îmhal dike yanî mudetê dide wan, muhletê dide zaliman. Bûyerên ku îro diqewimin me bi huzn û xemgîn dike. Dibe ku ev zulma ku li birayên me yên Xezzê tê kirin hêsiran bi çavê me bixe. Lê baweriya me heye ku wê îşxalker rezîl û zelîl bibin, mexlûb bibin. Înşallah ev rojan nêz in. Xwedê dîtina wan rojên ku îşxalker mexlûb dibin nîşanî me jî bide.